deng digirin hemî hevalê deng digirin cejna Newrozê a 2017 em li hemû şervanên yepegê û yepejî em pîroz dikin em dibêjin cejna we cejna a azadiyê em li hemû şervana û li şehîda û li serok apo û tevayî ji gelê rojhilata navîn û ji şervanên niha di mawziya da a şer dikin te kuşîn dikin wek kawayê hesinkar çawa di dîroka a rojhilata navîn de bê sembola azadiyê bi him wek mazluma û niha jî mazlum duxan ê di nav Newroza xwe bi agirê canê xwe pîroz kir em dibêjin îro jî wek çawa li hemberî kawa li hemberî dihaka sekîniya û tekuşîn kir şer kir îro jî em di hemla a firatê de em dibêjin îro him wek kawayê hesinkar çawa li hemberî dihaka sekîniya û tekuşîn kir bî sembola azadiya a rojhilata navîn eynî roja îro jî em li hemberî him wek a dihaka wek kawayê hesinkar li hemberî taş ê tekuşîn dike û şer dike li hemberî îro bi vê hemlê em ji hemû hevala hemû şervana ra şervanên ên azadiyê ra em dibêjin cejna we cejna vejînê cejna Newrozê em li şervana û li gelê xwe û tevayî gela a rojhilata navîn û ji bo Sûriyekî demokratîk em dibêjin cejna Newrozê li hemû şervana karin bêjin pîroz be û bibe sala a azadiyê sala aştiyê sala a serkeftinê em ji hemû şervana ra dibêjin serkeftin be bibe sala azadiya a tevayî civaka û bibe azadiya a gelê me em carekî dîtir sala Newroza a 2017 em ji şervana ra em dibêjin serkeftin bê serkeftin bê ji we ra û carekî dîtir em dibêjin sala we pîroz bê.